Belê sebaretî rewşa xudan pêdiviyên taybet helbet xudan pêdiviyên taybet gelek şana dibe em xwe jî binyasîn yanî li derdorên me jî hebin. Ev kese rast e di biyavekê da xudan pêdiviyên taybet dibe endamekê leşê xwe ji dest de beyan astengî bû hebe. Lê xudan îrade bûye ji aliyekî ve kesê bihêz bûye mejiyekê gelekî pêşte bûye di arastên din de gelekî serkeftî bûye. Nadir Yusuf Teter ew berpirsê rêxistina nimûne ya xudan pêdiviyên taybet e li Zaxo digerme ew xwe jî xudan pêdiviyekê bêguman xwedî bandor e. Kay Nadir dema te baş be. Êdî di çarçovê vê roja cîhaniya xudan pêdiviyên taybet li Zaxo, helbet li vê dawiyê Zaxo gelê bi xemil ketiye. Gelek xweş bûye her kesê dixwaze bêguman li Zaxo vê yekê bê bi çavên xwe bibîne bi heqîqeteke. Kewata li Zaxo heke em vê dest pê bikin rewşa we xudan pêdiviyên taybet di çarçovê îdara serbexwe ya niha ya Zaxo da çawa ye gelo? Gelek spas kak Hekar, rewşa me girêdayî rewşa îdara serbexwe ya Zaxo ye, berêz Guhdar Şêxo. Zaxo çawa ji vî destê kiriye destekê duyê emîn û pêşkeftinê de, rewşa xudan pêdiviyên taybet jî di heman dem de wisa berev pêşveçûnê ye û roja cîhanî ya xudan pêdiviyên taybet li hemî xudan pêdiviyên taybet pîroz dikim. Belê, çi bi we hatiye kirin ku fiilen şayistê we bêt? An eger weke pêwîst bi we nehat bîte kirin, pêwîst e çi bi we bête kirin? Kak Hekar, behs dê li wan yeka kim ku ev ê bo xwedan pêdiviyên taybet hatine kirin. Destpêkê li kabîna nehê ji layê xweştiviyê xwedan pêdiviyên taybet rêzdar Mesrûr Barzanî ve Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Xala nehê û birga nehê behs li baştir xizmetkirina xwedan pêdiviyên taybet hatiye kirin. Û li her ser raspardeya cenabê wî berêz Guhdar Şêxo jî di xizmeteka berdewam û pêşveçûneka berdewam de ji bo xwedan pêdiviyên taybet de. Armanca me a serekî wekû rêkxirawa nimûneya xwedan pêdiviyên taybet ew e ku em xwedan pêdiviyên taybet di nava proseya perwerdê de geşê pê bidin û em wê mizgîniyê didin cenabê serperiştê Îdareya Serbexwe ya Zaxo Berêz Guhdar Şêxoyî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em yekemê herêmê li ser astê nehê bi dest ve bînin ev sala de ku gelek xizmetên dî ji bo xudanpêdiviyên taybet hatîne kirin û ji taybetî wana jî projeyê cenabê serperiştî ku li meha Remezanê ku çendîn xanî wekû diyarî pêşkêşî xudanpêdiviyên taybet hatine kirin. Çendîn corî diyê tarîkariya pêşkêşî xudanpêdiviyên taybet hatîne kirin û bo zanyarî û berçofroniya hemû layekî û bînerê K 24 Cenabê serperiştî dest bi wê yekê kiriye ve ku xudanpêdiviyên taybet ku ev ê tişiyanên karkirinê hebin dam û dezgehê di mîrî de û girêbesta yekî ji wan xudanpêdiviyên taybet hatiye wergirtin û û li demekî nêzîk dê dest bi kar bidin. Belê, teben nebêjî tu jî yekê ji nimûneyên xudanpêdiviyên taybetî ku tu ew pile bi dest xistiye. Helbet kak Nadir, yanî gelek caran em xelkî niyasîn hene, def nimûneyê tu yekê te hene. Kariye hemû qonaxên xwendinê bi serkeftî derbas bike, xwedan pêdiviyên taybet bûye, masterê û doktorayê bibe dikeşê şezî. Li ser astê cîhanê jî ev nimûne hene, kesên xwedî pêdiviyên taybet bûne serokên welatan, bûne wezîr, bûne karbidest, bûne biznismanên îmlaq li ser astê cîhanê. Kewata eger em behsê rêkxirawa bikin wekû rêkxirawa nimûneyî, karê we çi ye gelo, erkê we çi ye, hûn çi dikin? Belê wekû rêkxirawa nimûneya xudanpêdiviyên taybet kar dikit li ser hemî çûyîn û tuhêjên xudanpêdiviyên taybet û heme cûrkirina xudanpêdiviyên taybet di mecalê perwerdeyî de, tenduristî de, rêkûbana de, dabînkirina kelûpelên pêdivî ji bo xudanpêdiviyên taybet û çareseriyên pizîşkî jî. Gelek karên cûrî me kirine û taybet jî bo xelkê Îdareya Serbexwe ya Zaxo, aware û penaber jî digel dabîne ve. Ku ji layê bazirgan û xêrxwazên li sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo ve temwîla me hate kirin ku em bişên xizmeta xudanpêdiviyên taybet bikin. Ku ew bî 29 2020 ê 21 ê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Zaxo wekû îdareyeka serbixwe qelem da. Di wî demî de were heta ev rûke rêkxirawa nimûne mulkecî biryarê cenabê Serperiştê Îdareya Serbexwe ya Zaxo ye û hemî biryarê cenabê Serperiştî di berjewendiyê xudanpêdiviyên taybet de ve hatîne dan. Ku cenabê serperiştî piştevaniyeka temam li me dikitin ku em hewlê wê yekê didin ku jiyana xudanpêdiviyên taybet berev pêş ve bibin. Ku me gelek kareyên cûrî kirine ve ku xudanpêdiviyên taybet pêştir wekû kesanê dikêm endam û bi çavekî îstîzayî û serederî dihate digelkirin. Projektê rêkxirawa nimûne wekû destpêka rêkxirawê heta ev rû bi hîç rengekê bo kesê nîne ku xudanpêdiviyên taybet îstîza bikitin yan jî bi şêwazekê pêkenawî yan bo sosyal medya û her babetekê bi kar bînit. Me gelek skala li ser vê yekê tomar kirine ku me çi ferax nehêlayne ve ku weko rêkxirawa nimûneya xudan pêdiviyên taybet em bihêlin xelk pê li şiûrê xudan pêdiviyên taybet danin. Ku ev roke xudan pêdiviyên taybet ji koa vî welatî û vî bajêrî ne û taybet li sinorê îdareya serbexwe ya Zaxo hemû carekê cenabê serperiştî dest li wê yekê dawe ve ku ez birayê we yê biçîk min qelem bidin ku ji ber vê yekê ku xizmeta me bikitin û em şerm û hest bi wê hest bi wê yekê nekin ku em şerm ji xwe bikin weke xudan pêdiviyên taybet. Belê, belê kak Nadir. Berdewam digote me hîn taca serê me ne û berev pêş ve herin. Belê, gelek cara em dibînîn bêguman li Zaxo kesên bazirgan hene, kesên dewlemend hene ji ber ku helkeftiya Zaxo helkefteke giring e tu zanî. Kesabet li wir dibe ciyawaztir be li deverê dî. Yanî li wê xêrxwaz hene alîkariya malbatên kêm deramet dikin, xwaniyan bo tikirin her çawa. Xwedan pêdiviyên taybet gel û xelkê Zaxo bi giştî ew ên destê wan berfireh Xwedê dayê gelo ew harîkariya we dikin? Belê, wek ku pêştir min gote te ji berî Zaxo bid îdara serbexwe ya Zaxo hîç kesek û mueseseyek nebî ku xwe li xwedan pêdiviyên taybet bikit xwedan. Piştî biryara cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ji layê me ve pesend kiriye ku li xala nehê li birga nehê behs li baştir xizmetkirina xwedan pêdiviyên taybet kir û ku cenabê wî gelek bi ehmiyeteka zêdetir ba behs li wê yekê kir ku em wekû xwedan pêdiviyên taybet xwe bi bandor bibînin. Ji vê yekê em Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînin xweştiviyê xwedan pêdiviyên taybet. Piştî Zaxo kiriye îdareyeka serbixwe ku cenabê serperiştê îdareya serbixwe ya Zaxo Berêz Guhdar Şêxo bo me destnîşan kirî zor spas bo wî ku kesekê hejî û demekê pêdivî da. Ji berî cenabê serperiştî bête Zaxo em berdewam bi hêviya bazirganên Zaxo vebîne. Ku heta ev roka jî beşek ji wan bazirgana harîkar û piştevan in. Ku ji bîr nekin cenabê serperiştî ehemiyeteka geleka giring bi xwedan pêdiviyên taybet didit û heman dem de jî bazirganên sinorê îdareya serbexwe ya Zaxo giringiyeka ew tu bi xwedan pêdiviyên taybet didin ku em li hawtayê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînin xwedan rêz in. Belê te got eke li dawiyê em vê pisyarê bikin te got pêwîst e rêz li xwedan pêdiviyên taybet bête girtin neyêne îstîfzazkirin. Ji xwe pêwîst e li ser civakî gelek rêzeka taybet xwedan pêdiviyên yên taybet bigirin. Gelo mal Zaxo hûn tûşî çi kesa hatine ke bi rengekî ne tendurist teamul gel we kiribît? Gelek spas bo vê pisyara ewinde ciwan û biha giran. Tabiî li sinorê îdareya serbexwe ya Zaxo li hemî herêma Kurdistanê salê pêştir da bi wî şêwazî bûye ve ku ev roke Zaxo nimûzecekî herêmî û eqlîmî ye ji bo vê çendê ku rêzê li xwedan pêdiviyên taybet bigirin. Ku cenabê serperiştî berî 28 î vê heyva bûr vê heyva 11 da ku pitiriya xwedan pêdiviyên taybet ku ji ewayîla li dîwana cenabê wî hazir bîn û bi rêz ve ku ji kesên ewayîl bîne ve ku mizgîniyeka gelek xweş û spasiya cenabê wî dikim ku dê senterekî taybet ji bo xwedan pêdiviyên taybet dabîn kit li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo. Nexêr, bi vî zirûfî de û vî demî de hîç kesek nîne ku me weke xwedan pêdiviyên taybet îstîfza bikin. Belê min bi rêka kenalê Key 24 ku kenalekî bi bandor e, min daxwaziyek heye ku ez peyamekî û daxwaziyekî ji xweştiviyê xwedan pêdiviyên taybet bikim, xweştiviyê xwedan pêdiviyên taybet bikim ku berêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî min pê baş e ku hîn rûmal bikin. Ku hemî demekê de cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zorbeya here zore kor û kobîne kor û kombûnê wî de û yê bi giştî behsê li baştir xizmetkirina xwedan pêdiviyên taybet dikin. Ku me pê baş e heger çi nebitin ûk ji şîretkarêt wî ku xwedan pêdiviyên taybet bitin ji bo karûbarêt mirovî û xwedan pêdiviyên taybet dest bi kar bibitin. Ji ber vê yekê ku baştir hest bi mianat û kêmasiyêt xwedan pêdiviyên taybet bikin. Zor spas bo wî ku gelek xema me xwariye ve ku em wî bi xwedanê xwe yê serekî dibînin. Lê eger peyama me li ber çav wergire dê cihê xweşhaliya me bit û zor spas bo we. Ekîd, ekîd Kak Nadir, peyama te ji aliyê cenabê Serokê Wezîrên Kurdistanê ve wê bi cidî bihête wergirtin weke te gotî di çarçovê karnama kabîna nehê jî kê birge û babetên taybet hebûn bi xizmetkirina xwedan pêdiviyên taybet. Careke din vê rojê ji te û hemû xwedan pêdiviyên taybet pîroz dikin hînş hejî Rêzgirtineke gelekî taybet û bihadar in. Nadir Yûsif Teter, berpirsê Rêxistina Nimûne ya Xwedan Pêdiviyên Taybet li Zaxo. Spas. Spas bo.